دم باش تماشاوانên hêja û delal îro xeleka me li ser dozanê, dozana bexlemê bi çi rengî çêdibe. Di destpêkê de bexleme me got ji heft têlan yan 6 têlan pêk tê. Di têlê binî dîsa wek hevin, di têlê nêvî wek hevin, di têlê jor wek hevin. Lê her sê têl ne wek hevin, her yek bi rengekî tê dozan kirin. Di destpêkê de li binî dozana tembûrê li binî li ser rê dozan bike. Hûnê sazê xwe bijdînin heya ku dozana rê derkeve ez ê li ser programên ha pêş wekim. Destpêkê rê li binî şîta têlek dozan kir tê têla din wek wê çêke heyn û dîsa dikare li ser programê çêke û dikare normal bi hev re jî çêke. Lê ayê kemîn divêt li ser rê dozana rê li ser programê çêke. Piştî wê re sol tê. Piştî sol li jor îja rê la tê bibûrînin. Yani a binî rê, a nêvî sol, a jor la. Ez ê niha programê pêş wekim bê çawa çê dibe. Di destpêkê de me bê program me dozan dikirin. Lê bi program niha xweştir e û eyn xwişik wek mesela dibînin elî bîra dide. Ez ê niha pêş wekim ji xwe bala xwe binêde. Di destpêkê de rê me got. Îca rê dirê hene. Rê normal heye û rê bîmol heye. Taban wextê ez dibê rê ne ez dibê yani wek ez falekê ser qehwê ji we re vedikim. Dirê yani hay we jî hebe ji bo. Ji ber ku ji bala xwe binê rê min e niha rê derdikeve. Hûnê dozan bikin heya ku rê derkeve. Ne rê bîmol, rê normal bê çitik. ê danîne. Wextê ku ewa kes ket û li nêvî dixweşik manayê dozan bû. Ev a binî. A îca ortê a nêvî. Sol. Bala xwe binê. Sol normal. Ne sol bîmol. Sola normal. Sol jî cem şekal a ayê we jî hebe. La li jor la. Ew jî ne la bîmol, la normal yani la. Bi erebî la yani nayê. Hay we jî hebe ev jî. Yani dozana bexlemê bi vî rengî çê dibe. Ez ê wekî din jî li ser vî programî ev program gava ku me re da dixîne navê vî programî Pantone. Tone masîne îca li zan li wê derê qazê mirîşkî nizam çi. Elmuhim navê program xuyayî dîsa ji xwe re xweşik lê binerin Pantone û nê daxînin belkî program ne wek vî derkeve. Programê tîp îca ew ê din tîpin. Lê ez ê ser wan tîpa jî ji we re bêjim bê bi çi rengî û nê li kîjan tîpê dozan bikin. û di dawî de dozan wilo derdikeve. Li vê derê yek, di do, sê di nêvî de wextê hûn destê xwe deynin her du têlê jêr dozan dibî yek. û vî rengî jî dibî yek. Maşallah maç xezam lê xînim. Hevalên ji xwe dawiya muzîkê tune, dawiya lêxistina sazê tune.
چ قاسی مرو هین ببه و قاسیج مرور دبه گلک جمشي ترزانن واشكل كاتشي ترزان قال كي يقول نهدس بيكرنا يعني وصايه برام خانه بينتمي اي حاري باش واي حاري خورتو بهيز داوید دیسا مگوت زی لسر پروگرامی دن دیسا خلکه که باویجم و ویدیوی حیا جارک دن بمینن دخوشیه ده ریزان شیخو بواره دن باش اولو منها از چاوا بیجم اب پروگرام ببچرنگی چه دبه دست بیکی دمگوت تیپا ری علامت ری چاوا بو للویدری نوک پروگرامی دنه بگون زانبن بچکی جدایی هیچ آلی تیپاده ولی خب نه لفیدری ری لفر دی دی پروگرامی ده بگویی نوی پروگرام پانو تونر شما زانبن لبنی خویای پروگرام مش بگم ببینه نوی پروگرام خویایی منجم خودینن شو بگم دورج میدیا پلیر ببین مگو تیلا بنی ری لفر دبچه دبدی ندي بيمول هاي وجهها بها ديا نورمال وتيلان نيفي سول فرد بتشي ولا خبني دبي جي جالفر جي نجيا بيمول جيا نورمال انيفي ونهارن جور د بغلامي ده لايه نورمال سر پروگرام لایی بس لویدری چیه دبا آ نورمال نه آبی مول ویرنگی اگه اگر اف پروگرام شور در کت اونی ویرنگی بالا مخدوزان کن بمینن دخوشیه ده